Spêda baş diyar e duhî cardin deverên Sinûriyê ser bi qada Zaxo ji aliyê firokên cengî yên Tirkiye ve hatine topbarankirin. Taybetî jî devera Sindiye û her du gundên Evleh û Pîrbila cardin bi çirî bombebaranê li wê derê dest pê kir û beşeka hewlatiyan duhî ji ber ku roja înê bû dixwastin bi her awayekî hebe xwe bigihînin nava bax û bîstanên xwe û hinek ji wan berhemên xwe bînin bo zarokên xwe ji ber ku dibêjin jêderê serekî jiyana wan tenê bax û bîstanên wan e. Li gorî ew dibêjin ku demê bombebarankirinê her hind geştine hinek ji wan xwe bigihînin gundê Bankê û nêzîkî zêrevanên sinûrî yên Iraqî bibin. Dîsan hinek ji wan jî asê mabûn û li Zaxo jî kes û karên wan an li hewara wan çûn. Her çend e ziyanên canî nebûn lê ziyanên madî gelek ber bax û bîstanê wan ketine û bûye cihê hindê jî ku di niha de hewlatiyên wan gundan nikarin dîsan qesta gundên xwe bikin tirs û dudiliyeka zêde jî li cem wan çêbûye. Dîsan mijara herî germ niha li sinorê qeza Zaxo mijara gel hatina werzê xwendinê mijara yekpoşiyê di nava qutabxanan de bûye rojev û perwerdeha Zaxo amaje bê çendê dikir ku rêveberên qutabxanan serpişt kirine bi hindê ku di çarçovê qutabxaneyên xwe de biryara sîstemê yekpoşiyê bidin yan jî red bikin. Diyar e di salên borî de çend qutabxaneyekî kêm yekpoşî peyrew dikirin û îsal jî hinek rêveberên qutabxanan her zû ev sîsteme red kirin ji ber ku ew dibêjin di niha de rewşa aborî ya semyan û kesûkarên qutabiyan Harîkar nîne her çende digel wê yekî ne sîstemê hevpoşê di nava qutabxane de hebitin. Lê hinek qutabxaneyên din rijd rêveberên wan rijdin li ser ku sîstem yekpoşiyê ya qutabiyan bê te bi cih înan û hinekî din jî dest bi rapirsiyê kirine anku sîstemê yekpoşiyê û pareyên cilan li ser lapereyekê nivîsîne û weke rapirsî ji bo dayî bab û semyanên qutabiyan şandine bi hindê ku boçûnên wan werbigirin. Lê di niha de heta niha nehatiye îklayîkirin. Çend qutabxane wê pêgîr bin pê çend jî dawiyê de wê red bikin. Xwazim wê yekê bêjim berdewam peywendî ji aliyê dayik û bawk û semyanên qutabiyan ve bi me tê kirin bûyê çendê ku gile û gazindan ji hinek rêveberên qutabxanan dikin ku bêjin rewşa aborî di niha de alîkar nîne ji ber ku duhî jî yek ji bavê xwendkaran peywendî bi me kir û wisa da xwekirin zêdebarî nebûna mûçe û bêkarî û dîsan kirêdariyê di niha de nikarin tenê pareyên av û kehrebê bidin. Lê demekê de pênc xwendkarên wan hene, nêzîkî her yekî jî 50,000 lê diçin ku 250,000 vê bêne dabînkirin. Li gorî sîstem yekpoşî ew kompaniyên ku cilên xwe tînin û nimayîş dikin, ji bo qutabiyên seretayî heta 25,000 re dixwazin û dîsan jî ji bo yên ku heta 12 dixwînin nêzîkî 50,000 ji bo pênc parçan dixwazin.